Ji hilbijartinê re mehekîma çalakiyên partiyên siyasî zêde dibin. Serokkomarê Tirkiyeyê roja înê li Amedê bû û li vir di gotara xwe de behsa pêvajoya çareseriyê kir. HDP kir hedef û îdia kir ku ê ku pêvajoya çareseriyê têk biriye Partiya Karkerên Kurdistanê û HDP ye. Eğer öyle olmasaydı Eger ew ne terorîst bin ji bo pêvajoya çareseriyê me mirin da berçavan. Me destê xwe dirê jî wan kir lê wan destê me gez kirin. Dilê me yê ku me ji wan re vekir xencer kirin. Her wiha daxuya kirin ger derdê PKK Kurd bin divê çekdeynin bibin beşek ji paşa roja welat. derdi Diyarbakır olanın Yên ku derdê wan Diyarbekir e birayên me yên Kurdin. Divê çekan deynin û bibin beşek ji vî welatî ku jê parçe nebin û di paşeroja hevbeş de cihê xwe bigirin. Me peyamên Erdogan ji siyasetvan û ji rewşenbîran pirs kir. Namzedên Amedê yên Partiya Kesk û Çev dibêjin ê ku pêvajoya xera kiriye Erdogan e. Îro êdî kes vêya nayê xeban. Ev gel vêyan dosta nayê xeban. Em gavê girîng dixwazin. Gava ku vêya nayê avêtinê do kî masê qeleban, kî pêvajoyê dawî kir dibe merin ser vêya şîrova bike, nîqaş bike lê ê verê masê qeleban diye û ê hîn masê xisiye rastî ji Erdogan koy. Gava ku heger rastî baweriyekî wî ji bona çareserkirina pirsgirêka Kurd hebiya aşitiyeke yani xetek aşitiye nû deyne proseseke nû dest pê bike wê gavê ne tenê li Amedê bigota. Ayetê xisana programa xwe ya a hilbijartinê gelek kesê te bigotina hatiye vedê li ser dike ev tiş got hat gotin û hat ji bîrkirin. Ji bo wî tiştekî ne ciddiye gorî fikrê min. Avukat Sedat Yurttaşî dibêje ger cidî be divê hin gavên berçav were avêtin. Ji bo ku ev pêşniyarî cidî be ka em hinek helwestên din jî bînin. Yani riya em bêjin dîplomasî, riya navnetewî, riya ku berê hatibû vekirin, heya Kandîlê jî em bêjin gelek rojnamevan, siyasetmedar û dîplomat çûn dihatin û li giravê jî gelek hevdîtin li İmraliyê dihate çêkirin ka riya viya ve dibe ve navê em ê bîjin ser qisê tecrîtê ew ê rake ew ê hevdîtin çêbe çênebe. Rojnamevan Eyüp Burşî di çarçoveyek din de dinirxîne û diyar dike ku AKP gerwinda bike li Amed û Kurdistanê temsîla dewletê jî namîne. Îjan hat devlet jî û AKP jî li nava panîkekê de ye li Kurdistanê û taybetî li Amedê. Ji Amed sembola vê meselê ye. Çi ye panîk? Eger AKP jî weke nîgekî siyasî yê dewletê ji nava gelê Kurd were kişandin ya jî binkeve êdî temsîla dewletê li gelê Kurd û Kurdistanê hawakî namîne. Çawa mirov dikare tenê wek warê eskerî, warê polîs û warê bürokrasî de dewlet heye. Hacı Can Farkîn, Deng Amerika, Amed.